Ne bi tenê navek e, lê çirûskeke hêviyê ye û herdem hele. Pêşewa Qadî Mihemed, Serokkomar û damezrînerê Komara Mehabad. Şehîd Qadî Mihemed, kurê Qadî Elî, kurê Qasim Mîrza Ehmed, ji dayikbûyê bajarê Mehabad sala 1901ê ye. Dayika wî ji hoza Feydullah Beg e, ku hozeke navdar bû li devera Mukiryanê. Qadî Mihemed mêrekî bejindirêj bû. Xwedan rêheke sivik bû û kesayetiyeke devlikem bû. Her dem pêkenîn li ser rûyê wî bû û di beramber de pir qedirgiran û birêz bû. Qadî fêrî zanistiya polîtîk anko siyasî bû û piştre berê xwe da fêrbûna zanistên serdemê û bi zimanê îngilîzî û rûsî wekû xwendin û nivîsandin jî dizanî. Dema ku yekem dibistan li Mehabad hate vekirin, Qadî wekû berpirsê rewşenbîrî ji bo wê deverê ji aliyê hikûmeta Îranê ve hate destnîşankirin û di wê demê de Qadî xelk han didan li ser fêrbûna zanist û hunerê û dijayetiya ramana hozeyî dikir û ji ber wê yekê raserî dijminatiya xwedan samanan dihat û ji ber ku her dem piştevaniya karker û cotkaran dikir. Û bandora ramanên demokratî û nîştîmanî li ser wî hebû. Qadî tevlî tevgera xwîbûn li Bakurê Kurdistanê bû di sala 1927 an de bi hemahengiya Îhsan Nûrî Paşa û dest bi belavkirina ramanên xwe yên netewî kirin û bi heman mebestê berê xwe dan Başûr û Bakurê Kurdistanê ta wekû destekî kar bikin ji bo rêzgarkirina miletê Kurdistanê û wergirtina mafê biryardan li ser çarenivîsê. Hevbendiya Demokratî karînên xwe berdewam kirin ji bo xizmeta xelkê û piştre pêwendî li gel Tehranê birîn û xelk li meydana Çarçira li Çim di 16 heyva duwazdan de sala 1945 an de kom kirin û bi ahengeke mezin rabûn û tê de Qadî Mihemed di wê roja dîrokî de birîna devera Mukiryan ji Îranê ragihand û ala Îranê ji ser dezgeh û dibistanan rakirin û alaya Kurdistanê li cihê wê bilind kirin ku di wê demê de du simbil li tenişt roka alaya kurdî hebû û li ser rokê pînosek hebû û li dor nivîsandibû Komara Kurdistan. Di duwê heyva yekê de ji sala 1946 an civîneke mezin hate lidarxistin ku ji 20,000 kesan pêk dihat û tê de bi giştî biryar li ser damezrandina Komara Mehabad ya Demokratî li Rojhilatî Kurdistanê dan bi serokatiya Qadî Mihemed. Ew jî ji bo dabînkirina pêşerojeke geş ya ku Kurd her li hêviyê dimînin û merasîmên damezrandina wê komarê her li meydana Çwarçira hatin lidarxistin. Qadî li cihekî bilind rawestiya ku ji bo wê kernavalê hatibû amadekirin ku xelk hemû dest bi gul û alaya Kurdistanê û wêneyên Serokê Komarê Qadî Mihemed rawestiyabûn û gotina xwe got ku îro miletê Kurd komara xwe dadimezrîne ta wekû miletekî serbixwe bi azadî li ser xaka xwe bijî. Bi wan gotinên wî dilê milet vebû û xewna dewletbûnê bû rastî û zimanê kurdî wekû zimanê fermî ji bo miletê kurd dihat destnîşankirin li hemû dezgehên fermî û şanogerî û rojnamevanî hatin bikarxistin û jin hat beşdarîkirin di hemû aliyên jiyana Kurdistanî de ya nû û pêwendiyên bazirganiyê li gel welatên herêmî hatin kirin bi taybet li gel Yekîtiya Sovyet ya wê serdemê. Temenê wê komarê dirêj nekir û tevî hewlên qadî di danûstandinan de li gel hikûmeta Îranê ku wekû devereke federal rê bidin wê devera kurdî an konfederaliyekê bidênê lê Îranê ew yek red kir û hilmeteke leşkerî şand ji bo nehiştina wê tevgera demokrat li Rojhilatî Kurdistanê bi awayekî hovane û careke dî Mehabad vegerand bin kontrola xwe û Komara Mehabad hate rûxandin. Di 31ê Adara 1947 an de bi dadgehkirineke nefermî Serok Komar Qadî Mihemed li gel bi dehan xebatkarên Kurd li meydana Çwarçira li Mehabatê hatin sêdaredan. Tevî şehîdkirina Qadî Mihemed lê ramana azadiya Kurdan û mafê gelê Kurd berdewam e û hîn Kurd xebatê dikin ji bo wergirtina azadiya xwe û pêkanîna hêviyên xwe yên mirovahî ta roja îro. Şêrîn Kîlo.